Belê temaşevanê hêja hûn bi xêr hatine bernameya Helbestê Nemir. Em dîsa li pêşberî we ne. Em ê îro dîsa ji Helbestê Nemir helbesteke xweş ji we re bixwînin. Îro em ê ji dîwana Melayê Cizîrê dîsa helbestekî ji we re bixwînin. Lê beriya em helbestê bixwînin em dixwazin dîsa kurtejiyana Melayê Cizîrê bi we bidine naskirin. Kerem kin em hev re guhdarî bikin. Melayê Cizîrî li Cizîra Botan hatiye dinyayê. Navê wî Ehmed e. Lê mixabin dîroka ji dayikbûna wî em tam nizanin. Di vê mijarê de gelek rîwayet hene. Lêkolînernan gotiye di sedsala yazdehan de jiyaye û heta hineka jî gihandiye sedsala îjdehan. Qenadê Kurdo di pirtûka xwe de nivîsandiye ku Mela di sala 1540 de hatiye dinyayê û di sala 1556 an de wefat kiriye. Weke ku Qenadê Kurdo dibêje, Mela di 16 saliya xwe de wefat kiriye. Di vê zanînê de xeletiyek heye. Ji ber ku ev zanîn rast be Melayê Cizîrî 16 sal tenê kirine. Ev jî dûrî aqil e ku Mela di 16 salan de gihabî vê mertebê û ev qas helbest nivîsîbin. Lê Mela bi xwe di şiîrê xwe de behsa ji dayikbûna xwe dike. Ji herfan meh û salê me nehat der şiklê falê me. Bi hesabê ebcedê 974 diderkevê. Ev dîrok rastî 1566 mîladî tê. Li gor rîwayetekê jî rastî 1570 yî tê. Di şiîreke din de jî behsa şaîrê îranî Şîrazî dike. Li gor ku Şîrazî di sedsala şazdehan de jiyaye, em karin bibêjin ku Mela ne berî Şîrazî jiyaye. Ji bo tarîxa wefata Melê jî Feqiyê Teyran malikek nivîsiye. Weke tê zanîn Feqî û Mela hemdem bûn. Feqî di malikekê de gotiye, Heft eyn û lam ji hev bûn cuda, şînî û girîn dîsa tê de. Em razî ne bi emrê Xuda, heçî ji dergahê te tê. Li gor hesabên ebcedê yekûna van tîpan li teqwîma mîladî rastî 1640 tê. Hesabê ebcedê carnan hejmarek do li hev dernakevê. Lê ku ev tarîx rast bê Melayê Cizîrî di heftê saliya xwe de wefat kiriye. Navê bavê wî Muhammed e. Pêşî li cem bavê xwe xwendiye. Piştre li gelek parçeyê Kurdistanê wek Colemêrgê, Amedê û Heskîfê xwendina xwe domandiye. Îcazeya xwe ya mamostetiyê li Heskîfê ji Seydayê Mela Taha standiye. Wextê tehsîla xwe ya medresê xilas dike careke din divegerê Cizîra Botan. Li Cizîrê dibe seydayê medresa sor û bi hezaran şagird û mamoste li ber destê wî mezin dibin. Wekî tê zanîn dîwana wî tenê heta îro hatiye. Ji xeynî vê pirtûkê lêkolîner behsa pirtûkne din jî dikin lê mixabin heta niha ew pirtûkê wî hê nederketine holê. Dîwana xwe bi zimanê Kurdî nivîsiye. Ev pirtûk hem di edebiyata Kurdî hem jî di edebiyata dinyayê de ji çend pirtûkê herî hêja tê qebûlkirin. Di warê edebiyata Kurdî de ev pirtûk şahîqe tê hesabkirin. Di dîwana wî de nêzîkî 2000 malik hene. Di vê pirtûkê de Melê behsa gelek mijaran kiriye. Li ser keyf û eşqa gel, derd û kulê gelê Kurd û ji ilmê zahirî û batinî qala her tiştî kiriye. Ji ber fêhmkirina vê pirtûkê zanîna ziman tenê ne bes e. Ji ber ku dîrok û felsefe û tesawuf û belaxet û eşq di nav hev de û bi awayekî estetîk hatine bikaranîn, ev kitêb zû bi zû xwe nade destê mirov. Di tesawufê de gelek mane bi temsîlî têne gotin û maneya xuya dike gelek caran jî xelet e. Ji bo fêhmkirina wê hem ziman, hem ilm, hem edebiyat û hem jî xebat lazim e. Zimanê Melayê Cizîrî gelekî şîrîn û lihevhatî ye. Di helbestê xwe de gelek caran nasnavê Mela, Ehmed û Nîşanî bikaraniye. Dîwana Melayê Cizîrî cara pêşî di sala 1904 an de li Almanyayê ji aliyê Martin Hartmann ve hatiye çapkirin. Piştre Mela Ehmedê Zivingî ev kitêb şerh kiriye û tevlî şerha wê bi şiklê du cildan çap kiriye. Her şiîr li gora rêza alfabeya qafiye hatiye rêzkirin. Ev çap ya herî fesîh û fereh tê hesibandin. Ji bilî vana gelek çapê din jî hene. Dîwana Melê di nav gelê Kurd de gelekî meşhûr e. Gelek caran însanê nexwendî jî helbestê wî ji ber kirine. Axlebe jî di nav ehlê medrese û kesên xwende de pir bela bûye. Melayê Cizîrî piştî wefat kiriye di binê medresa sor de li cem tirbên malbata mîrên Cizîrê hatiye definkirin. Tirba wî îro jî ji bo xelkê Cizîrê û gelê Kurd ziyaretgeheke pîroz tê qebûlkirin. Belê temaşevanê hêja me jiyana Melayê Cizîrî bi kurtî guhdarî kir, temaşe kir. Em ê êdî ji helbesteke wî niha ji we re bixwînin. Xelkno li min kin şîretê ew dîlbera zêrînkemer. Min dî di halê xefletê hat der ji bircê wek qemer. Temaşevan hêja ev helbest li ser eşqê, li ser evînê, li ser dîlberê em karin bêjin hatiye nivîsandin. Dibêje xelk no li min kin şîretê, dibê şîreta li min bikin, ji gelê re dibêjê. Dibê ew dîlbera zêrîn kemer. Ew dîlbera ku kemera wê, qayîşa wê ji zêr, zêrîn çêbûye, qarîşayê xweşik e kemera wê. Min dî di halê xefletê. Dibê di halekî em bêjin xefletê de an jî em bêjin weke ku bêhişê min ne li serê min, min dîlbera xwe dît. Hat der ji bircê wek qemer. Dibê ji bircê, em bêjin ji qesrê, ji eywanê weke qemerê derket, weke heyvê, weke mehê. Yanî em karin bêjin di dîwana klasîk de, di dîwana edebiyatê de, diya kurdî de em bêjin dîlber şibandine gelek tiştê xweşik wek yek çi ye? Yek jê qemer yanî heyva yanî meha, yek jê roj e em bêjin rûyê dîlberê şibandine rojê. Li vê dirêjî gotiye hat der ji bircê wek qemer, dibê hingî xweşik bû, hingî spehî bû, weke heyvê, weke mehê xuya dikir. Hat der ji birc û penceran, dil girt û da ber xenceran. Ev reng e halê dîlberan, lew aşiqan xwîn bû ceger. Belê temaşevanê je, dibê hat der ji birc û penceran. Dibê em bêjin ji burcê, ji qesrê, em bêjin ji pencerê qesrê hate der, derkete ji derve. Hat der ji birc û penceran, dil girt û da ber xenceran. Bi dilê min girt û da ber xencera, da ber kêra. Malûm e dîsa me gotibû di helbestê kevn de, di dîwana klasîk de axlebe aşiq ji dîlberê ji yara xwe her gilî û gazin da dikê ji ber ku rû nadiyê de ez bêjim û awra jê divedê em bêjin dilê xwe jê re navekê ji ber vê her aşiq bi gilî û gazin din her û her digirîn li vê derê jî dibê dilgirt û da ber xenceran yanî em bêjin dilê xwe ji min re nevekir em bêjin rû neda min li min nenerî Ji ber wê yekê jî divê ez ketime halekê xirab de weke ku em bêjin dilê min bide ber kêr û xencera ez ewqasî ketime halekê xirab. Ev reng e halê dîlberan. Bi halê dîlbera jî her ev reng e. Yanî halê dîlbera ti care nayê guherîn, her û her em bêjin zilmê li me dikin, tadayiyê li me dikin, rû nadine me. Lew aşiqan xwîn bû ceger. Ji ber wê yekê em bêjin cegerê aşiqa, em bêjin dil û kezebê aşiqa her û her Bixwînin her û her em bêjin dilgîr in ti cara keyfa wa xweş nabê. Qelbû ceger min bûne xwîn lewra ku nû derbûn birîn. Ey can were halim bibîn wer ruh ji qalib bête der. Belê temaşevanê ja dibê qelbû ceger min bûne xwîn. Dibê qelbê min em bêjin dilê min û kezeba min cigera min hemî bûne xwîn. Ji ber ku em bêjin dîlber yara wî rû nadiyê de. Lewra ku nû derbûn birîn. Dibê careke dî birînê min vebûn, careke dî devê birînê min vebûn, ew derd û kulê min careke dî hatine bîra min. Ey can were halim bibîn, wer ruh ji qalib bête der. Dibê ey can em bêjin ey dilê min, rihê min were halê min bibîn, rihê min ji qelbê min derxe. Rihê min ji cesedê min derxe. Dibê ez ketime halekî nexweş, ez hew îdare dikim ji ber dîlberê, ji ber derdê evînê ez hew karim îdare bikim. Wer ji rihê min, ji qalibê min, ji cesedê min derxe deqene ez ji vî halê xirab xilas bibim. Canê min er bêser cesed, mizgîn bi afaqan resed. Alem hemî pê bin hesed, însan û cin û canewer. Temaşevanê ja bi canê min er bê ser cesed. Em karin bi du şekla vê fêm bikin. Dibe ku rihê min were ser cesedê min, ku em bêjin rih bikeve cesed de, bikeve qalibê xwe de. An jî canê min wer bê ser min er bê ser cesed, yanî ku yara min, dîlbera min were ser laşê min, were ser cesedê min, wî wextî ez ê bi rih bim. Weke ku rih werê ser dilê min, ser cesedê min, ku ez dîlbera xwe dibînim, rih bi min de tê, ez candar dibim, ez bi rih dibim. Mizgîn bi afaqan resed. Bê mizgîniya em bêjin dîlber hatî cem min, mizgîniya ji her derî re biçê. Alem hemî pê bin hesed, însan û cin û canewer. Dibê însan û cin û canewer em bêjin li ser wê erdê heçî mehlûq hene, hecî mexlûq hene ku em bêjin li vê dinyayê, em bêjin zanîn û hişê we heye, dibê hemî jî yê hesidne halê min. Hingî ez dikevime halekê xweş de, wextê ev dîlberê re hemdem bûm, ev qe dinya yê bihesidê min. Alem hemî têkbûne sef, seyrîn li şahê min bi xef. Hatin temaşa çar teref. Şatir xumer tayên di ber. Temaşevanê hêja, dibê alem hemî têk bûne sef. Dibê em bêjin alem û dinya hemî bûne rêz, bûne sef. Seyrîn li şahê min bixef. Hemî jî li şahê min, li dîlbera min bi xef lê dinerîn, hemî jî li wê seyr dikirin, temaşe lê dikirin. Ji ber ku hingî em bêjin spehî bû, hingî rind bû, hingî xweşik bû. Hatin temaşa çar teref. Dibê ji çar terefa fe ji her çar aliyê dinyayê hatibûne temaşaya wê ku hingî xweşikatiyayê bibînin. Şatir xumar tayên diber, dibê ew em bêjin rîşîk û tayî û netirikê li ser rûyê wê, li ser gerdena wê û li ser serê wê hemawî û kefiya wê hingî xweşik bûn. Ji çar teref Fê dinyayê ji çar terefê alemê em bêjin her kes hatibû li dîlbera min, li yara min temaşe bikî. Hat padîşahê pir supah, qamet elîf dêm şubhe mah, dadû meded sed ah û ah, zulfû eqarîb têne ser. Temaşevanê ja dibê hat padîşahê pir supah. Dîlbera xwe şibandiye padîşahekî ku gelek eskerê wî, gelek sîpahiyê wî heyî. Dibê hat padîşahê pir supah. Yanî dîlbera min weke şah û padîşahekê ku dinya di bin destê wê de bê. Qamet elîf dêm şubhe me. Dibê bejna wê weke elîfê ye. Weke hingî dirêj ber ku elîf xêzike dirêj û zirav û dirêj e, bejna dîlbera xwe şibandiye elîfê. Di dîwana klasîk de axlebe jî bejna dîlberê an elîf e, an er'er e, an em bêjin dara selviyê ye, dara eyzeran e, an jî rim e. Em bêjin li vê derê jî Seydayê Cizîrî, Melayê Cizîrî bejna dîlberê şibandiye elîfê. Dibê qamet elîf dêm şubhê me. Dibê rûyê wê jî weke mehê, weke heyvê ye. Hingî rûyê wê xweşik e, ji ber ku heyv e xweşik e û rehniyê didê û em bêjin spî û zer û spî ye. Em bêjin rûyê dîlberê jî şubhandiye mehê. Hingî xweşik. Dadû medet sed ah û ah. Zilf û eqarîb têne ser. Dibê em îmdadê dixwazin, dad û em mededê dixwazin, dibê zilf û eqarîb têne ser. Zilf û eqarîb jî ji em bêjin ji teşbîha pora dîlberê ye. Em bêjin zilfê dîlberê, pora dîlberê ji ber ku reş e, em bêjin reş e qemer e zêde û bi ser wê wê de tê şibandiye em bêjin eqrêb yan jî kurmancî em dibêjin dûpişk. Em bêjin uxtê ku pora wê bi ser rûyê wê de, bi ser aniya wê de xwe diberdê, weke ku em bêjin şibandiye dûpişka eqrêba gotiye hatine ser rûyê wê. Gestime xelkno eqrebê, mestim ji şewqa xebxebê, talî tinê me dikewkebê, îro eqarîb têne der. Temaşevanê ja dibê gestîme xelkno eqrebê, dibê eqreba em bêjin dûpişka ez gest kirime, Ez bêjim bi min ve dane. Mestim ji şewqa xebxebê. Em li vê derê dîsa ku dibê gestime xelk no eqrebê ji ber em bêjin em bêjin bisk û pora dîlberê ji boy ji boy kezî û biskê yara xwe ji boy kezî û biskê dîlberê gotiye eqrebe ez ges kirime ez bi min ve dane. Yanî ji ber xweşkatiya we eqlê min ji serê min çûye. Mestim ji şewqa xebxebê. Dibê ji wê şewqa xebxeba wê em bêjin ya gerdena wê, rûyê wê, ez mest bûme, hişê min ji serê min çûye. Talî tinê me di kewkebê, dibê di nav kewkeba de, nav stêrika de jî em bêjin siûd û talîha me tune ye. Îro eqarîb têne der, îro eqrêb yanî eqarîb yanî dûpişk têne der, em bêjin tûpişk bûne nesîbê min. Dibê yanî ez di warê evînê de ez ê bêsiûd im, bêtalîh im. Îro eqarîb hate xwar, çûnî vê baxê gulî zer. Ew buxçeyê her lê bihar, lew bilbilan lê qal û şir. Temaşevanê ja, dibe îro eqarîb hate xwar. Em bêjin ji ber zilf û em bêjin bisk û keziyê dîlberê ku xwe bi ser wê wê de ser bejnayê de diberdin, dibe îro eqarîb, aqrêb, hatine xwarê. Çûnî vê baxê gulî zer. Bê çûn nav buxçeyê gulî zer, nav gula. Ew buxçeyê her lê bihar, Lew bilbilan lê qal û şer. Dibê ji ber ku em bêjin çiqa buxçe î xweş bê, ew buxçe ku dewamî bihar lê hebê û her û her gul û sosin û reyhan û çîçek em bêjin şîn bin a geş bin, keyfa bilbila jî tê, bilbil jî lê qal û şere dewamî nalîna wa ye, em bêjin tîtiya wa ye, dengê wa zêde tê. Çawa ku em bêjin dîlber jî çiqa em bêjin xweşik bê û çiqa em bêjin bi biskê xwe, em bêjin bi tîr û kevanê xwe, bi mujgulê xwe, bi awirê xwe zerarê dê. Aşiq zerarê didê em bêjin yê ku hejê dike, ew jî ji ji qehra wê, ji derdê wê her û her dike gilî û gazin, dike girî û nalîn. Bêhed ji dil nalî û keyb, di ew buxçeya ridwanê xeyb. Van naliyan nînin çû eyb, sohtîne em dil bû seqer. Temaşevanê hêja, dê bêhed ji dil nalî û keyb. Bê em bêjin dilê me, em bêjin dewamî dikê nalîn, dikê girîn. Di ew buxçeya ridwanê xeyb, di nav vî buxçeyê ridwanê de, di nav vî buxçeyê xeybê de, em bêjin belkî yê axretê, yê cinetê de, di vî buxçeyê de dewamî her û her em bêjin dilê me dişewitê û em dikine gilî û gazin, em dikine nalîn. Va naliyan nînin çû eyb. Hingî nalînê me zêde kir, eyb û eyb û fedî nema, eyb û fêhîtî nema ji ji derdê evînê, ji derdê eşqê em hew karin xwe em bêjin xef bikin, girî û gazindê we, nalînê we, giriyê we çûn ezmana, eyb nema. Sohtine em dilbû seqer, dibê dilê me jî bûye weke piringekî agir, weke em bêjin qetekî agir bûye pêt. Sotin li min cerg û hinav, werdên di hûr girtî xunav. Zulf hate ser lê kir belav, bayê nesîm wextê seher. Temaşevanê ja, dibê sotin li min cerg û hinav. Dibê em bêjin hinavê min, kezebê min sotin, şewitandin. Werdên di hûr girtî xunav. Dibê ew gula ku em bêjin xwîsî ser girtî, avê ser girtî, aveh ketî ser. Zulf hate ser lê kir belav. Divê em bêjin pora wê, biskê wê hatine ser, lê kir belav. Bayê nesîm wextê ser, wextê sibihê bayê xweş, bayekî cemidî, bayekî em bêjin hînik li rûyê wê ket, ew av û ew aveh, ew xwîsî ji ser wê wê çû. Dibê wê xweşkatiya rûyê wê waya weke gulekê kezebê min helandin. Tirsim muxalif badetê, zilfên di dora cebhetê. Rakit qiyam wê saetê alem bibit zêr û zeber. Temaşevanê ca dibê tirsim muxalif badetê, dibê ez tirs dikim ku ji her du mila ve ba werê ba û bager werê. Zulfên di dora cephetê, dibê ew pora ku li ser aniya wê li ser rûyê wê. Rakit qiyam wê saetê, dibê wextê ku ba li pora wê da vîmlî wîmlî diherê, ew qasî narîn ew qasî em bêjin nazenîn e, bi qedr û qîmet e, dibê rakit qiyam wê saetê, Alem bibit zêr û zeber. Bes tirs dikim ku qiyamet rabe û alem zîr û zeber bê, kaf wê kûn bê, hemî li bi erdê re dirêj bibê. Ji bo ew qasî em bêjin nazenîna wî, em bêjin yara wî, dîlbera wî xweşik e û hêja ye. Zahir dibêjim pendegîr, da dil nedî zulfa herîr. Şubhê me lê dimînî esîr, guhdêre qewlê muteber. Temaşevan hêja, ev jî malika dawiyê ye. Dibê zahir dibêjim pendegîr. Dibê yê ku li şîreta dihesêniyê guhdarî min dikê, dibê ez zahir dibêjim. Ez vekirî açiq dibêjim ji we re. Da dil nedî zilfê herîr. Dibê dilê xwe tu nede zilfê herîr, ew pora, ew bisk û keziyê weke weke îpekê, weke hevrîşim. Da tu dilê xwe nedê wê, yanî tu hej dîlberekê nekê. Bê ez wêna kê ji te mene dikim. Şubhê melê dimînî esîr. Bê tu jî weke melê yanî melayê zîrî li vê derê mexlasa xwe, nasnavê xwe bi kar tînê, dibê tu jî weke melê yanî weke min tê bimênê esîr. Di nav pora wê de, malûm e ev nake bi teşbîhî dibêjê, yanî yê ku dil da dîlberê hejê kir, êdî nikare ji evîna wê derkevê, nikare ji xeleka evînê derkevê. Dibê şubhê melê tê mênê esîr, guhdêre qewlê muteber. Dibe qewlê em bêjin peyvê ku îtîbar lê tê kirin, tu jî guh bidêre, eva min bi serê me hatiye, ez di nav derdê evînê de, nav derdê eşqê de min gelek kişandiye, min gelek zehmetî dîtiye, tu jî weke min nekeve vî halî de, da tu dil nedê zilfê herîr, tu dil nedê yeke ku em bêjin pora wê weke hevrîşim, weke îpek, da tu hej wa nekî. Belê temaşevanê hêja me helbesteke Melayê Cizîrî xwend li ser eşq û evînê hatibû nivîsandin. Ez bawer dikim helbesteke gelekî xweş bû. Îro jî em gihana dawiya helbestê nemir. Heta bernameyeke dî dîsa em ê bi hev re min bimêrin xêr û xweşiyê de.